Hêrişên dewleta Tirkiyê li ser Şengal, herêma Qendîl û herêmên din bi tundî em şermezar dikin. Bi rastî konseptek e, berdewam e. Di sedsala 21emîn 2020 ev hêriş berdewam dikin. Va hêrişna wê her çiqas gelê me û hêza me xurt bi ber ve pêş biçe, wê hêriş neyên sekinandin. Çiqas hêza me mezin dibe û em ber ve pêş diçin, hêrişên dewleta Tirkiyê hîn berdewam dikin. Ji bo wê divê ku em di aliyê xwe de hem li Rojavayê Kurdistanê hemû beşên din em yekîtiya gelê Kurd û di demekî wiha de bi taybet di va demê de yekîtiya Kurd, hêza Kurd bi hev re hîn xurtir bikin, bihêztir bikin ku em bikaribin va hêrişinên hovane li ser gelê me em bidin şikandin. Bi rastî jî bi taybet Li Başûrê Kurdistanê jî ew hêrişên ku tên domandin hemû yek in. Ti ferq û cewazî bê ku ferq û cewazî bike navberê gelan, navbera Kurd û Ereb û Suryan û mukewînatên din ev hêrişên xwe berdewam dikin. Tabî ê ku vê hêrişna bidê şikandin hemû gelên herêmê bi hev re ku em bikarin berpirsyartiya xwe li hemberî dîrokê em pêk bînin, em bikaribin asta xwe diyar bikin û statûya xwe di Rojavayê Kurdistan û di asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê di Sûriyê de em bikaribin diyar bikin anca em bikaribin va hêrişna bidin şikandin. Ji bo Yekîtiya Kurdan ji berê de jî û niha jî pêwîstiyeke îhtiyacekî herî li pêş e ku Yekîtiya Kurdan mala Kurdî bigînê hevdu. Tabî ev mijarekî pir yanî hesas û zehmet e, gelekî zehmet e lê divê ku di aliyê me de em hewldan bikin. Hewldanê me wayê her berdewam bikin û ew berpirsyartiya ku tê xwestin ku em ê pêk bînin ta heya Yekîtiya Kurdan yan mala Kurdî tê avakirin. Ev bi tenê bi gotin yanê wisa tê gotin lê ema wê zehmetiyên xwe gelekî hebin lê em di van alî de bi îsrar in û em ê her biçe wê keda me hîn zêdetir bê di va alî de. Tabî me destpêkê jî got çiqas hêrişên me yanê yekîtiya me xurt bê û mala kurdî were avakirin hêrişên dewleta Tirkiyê wê zeîf bibin. Destê dewleta Tirkiyê di va yekîtiya kurdan de heye. Pir jî kar li ser dike ku ji me ji hevdiv belav bike. Çawa di tarîxê de siyaseta ferq tesud di nav gelan de da meşandin, niha jî naxwazin mala kurdî were avakirin. Ji wê jî hêrişê xwe di va demê de dewam dike ji bo ku mala kurdî, yekîtiya kurdî neyê avakirin. Tabî bêdengiyê wan ji berê de jî berdewam in û niha jî berdewam dike. Pêwîst e yanî bi va şêwazî yan bi va şeklî nêzîkatiyê wan çênebe. Lê ew bi xwe jî dibêjin ji ber ku em nikarin li hemberî dewleta Tirkiyê em derkevin ji ber ku hêza him di aliyê tîcarî him di aliyê siyasî û iqtisadî de bi wan re di nava evekê de ne dandin û standin û sînorê wan di aliyê cografî de jî yek e. Ji bo wê nikarin li hemberî dewleta Tirkiyê derbikevin ji wê jî bêdengiya wan her berdewam e.